Ew rastî yanî eve derbas dibê teqrîben eve neh sal e ser revandina mamosteyê hêja Behzad Dorsin û undabîna wî na. Heta niha hîn yanî çarenivîsa wî na, mesîrê wî na nexuya ye. Ev jî yanî cihê gelekî yanî cihekî cihê nexweşiyê ye û dilnexweşiyê ye ku heta neh sal derbas bîne wê ev kesê henê wekû serkirdayek, wekû Endamê Mekteb Siyasî yê PDKS'ê heta niha mesîrê wî hîn ne diyar e, hîn ne xuya ye. Xaseten piştî eve zêdeyî salekî ye jî danûstandinê çêdibin wekû PYD û PNK'ê re, qesda min ehzabê PNK'ê re û heta niha mesîrê wî nehatiye diyarkirin. Bi rastî ev cihê nexweşiyê ye û em daxwaz dikin ji terefên dî ku ew bîn di wê demî de ew bîn wekû hakim di mentiqê de û di bin destê ew dever di bin destê wa de bîn devera tê de ku hatî revandin. Fe mesîrî wî na mefrû de werê diyarkirin û werê xuyakirin çiku ev demê ha niha em tê re derbas dibin di Kurdistana Sûrî de rastî kesnên serkirdayên wekû Behzad Dursin tê de pêwîst in. Mefrû de lazim e ew kesnên weke wî jî hazir bin ji bo Arkê xwe bi wacibê xwe ra bin ji bo miletê Kurd Kurdistana Sûrî de. Ve car dî em dengê xwe digihînin alên din û hemîn munezematê mujtema dewlî jî ku arîkar bin mesîrê vî kesî, vî serkirdayê, vî kesê kesê hêja û mêrxas werê naskirin û vegerê mala xwe û partiya xwe de û karê xwe di nav miletê xwe de bike.